Çê ji bo te çêkirî? Soro. Zoro zê te ebed neyê ser. Ê, min ew hate Kurdistanê got Soro, ew Ispanya Zoro. Ew çi kîsiyê diziya pişta te be? Min hindî dîtî Zoroyî dijî diziya bû. Ê, ew Ispanya. Ew hate Kurdistanê pare nebûn. Ew jî ev. Zê rejim bira xwe bîne xweş e. Dem baş e carek dem zorî neve gel bernamê sihbet û xelegekanî. Em wekî her car em texîb yanî em adet e. Şnîka nabêjim ew bû çi hîceta bigirim. Muhim zorî ne babetekê giring vê xelekê min vê ez dest pê kem min jî gotî sehkeme komenta ka xelek çi vitin ez zêde kem bernamê sihbet kêm kem tiştê wasa. Komentek dît gelek ya serincrakêş bû. Ew jî gote min dibêjine min Nesîm rexna komîdî çi pê ve nahêtin û nizanim war rexna xwe bike hene û telîmata dane min ka dê çawa rexnê girim anî. Çi pê nevêtin rexna ava kere vêt em bigirîn. Bes min hizra xwe kir. Başe Nesîm sekê ka ev cemaet rexne digirin ser sosyal medyayê ji bi elime yanî tu şermî tê de nîne. Min jî gotî di sekeme êkî ku piçekê bê komîdya bit, bi esab baxivit, micid baxivitin, peyama xwe ji dil bigehînitin. Borî Silopî, tu yê bê kareb, bê gaz, bê av, bê moçe û yê te û babê te. Ne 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 gelek esab in. Ez du vîdeo to sa çekiyan di dema re qetiye te pişta min kefte ber min. Yani ev bi taqeta hinde nîne. Zanî bila yek min cidî baxwe bes mantiq yani aqil. Ne eva ne axfneka mintiqî ye. Ya wel ya wel eva ne axfne eva axfne ecê eva ne munaqişe ya wel eva ne herba fikrî ye. Rastî jî ne axfneka mantiqî ye ez dîfte bihim hewa dir. Min divêt êk piçekê akademî bitin. Êkî sehafe xwendbitin. Êk dirist bizanitin ku xelkî çi divêt. Bes hîndîn guhdariya projê min neken û kare bi moldê qet'a neken ku îla moldê bide 5000 a. Hemî gava sera ya emperî destê hikûmet da bîtin. Bila carekê destê me da bîtin. Nuke ser me kire 5000 bo emperî. Sabah hezir gel te. Em narasîn heta heqê kare bine bide 5000. Yan dê 8,5 bit yan xirvebûna me narawestitin. Xudanê malî da hikûmet rê keftin ser 8,5ê baş e. Ser rekeftin hema pare hate be dergehî neden. Êkşembê me xirvebûne. Sabah te çizî xwe bi 8,5 de ezîzê min nuke te got pênc. Tu gel me û gel wan mewqifê xwe tehdîd ke biraya ezîz. Wisa jî naqediye te. Ez gel sabahê biçim yanî her roj vê serekê bîn me xwarê heta carek dîf xelkî here carekê dîf hikmetê here. Ay sergî jî ye. Ne min vêt ev çime gel êkî ji bi elm êk televizyonekê şûl ketin ku wekî bijê me'teref bitin. Tiştekî klas bit ne soqî. Mirovî çi kiriba yanî xewneka wisa dîtiba yan jî xwezî geşteka dîr û dirêj kiriba bo Emrîka firoka Airbus 380 çêbiba ha first class ha first class ha first class yan VIP ewa serşûl. Belê elefû. Raşt e nîne eve eve qezdayî elesa dibêj first class e gotî first class e yanî. Nesîm class ezîm wextê tu îngilîzî mitemekin bî Peyvet îngilîzî bi kar neyne. First class kî ve û first class kî ve. Nike bes deqe yani peyamê te çi ne yani te hatiye nav sosyal medya te bûye blogger, influencer, vîdeoyê komedî çêdikey, vayna te çi diye? Biraderan zanê yanî çawa bîtin bi rastî xweş e. Mirov gel xweştiviya xwe biçite giravên Hawaii yan biçite Maldîv sefreka xweş. Xewn e bira xewn e. Bes e bes e em xewna nabînin me nevê baba careke dî em nabînin. Ne aşka pişta me pî ger ba jî hate ser astekê soqî. Ne berefêkê dî biçîn hiştayê cihêl bitin, hizrêt genca hebitin, axfneka azad bêje çi tişta netirsitin, ji dil baxvitin û bê meslehet. Qîma cehaletê û qîma miflisiyê dîplomatiyê û dîplomatiyê û dîplomatiyê û miflisiyê siyasetê de. Xwe bes bêje min tu bû çosayê esabî tu li kê digerî ez ê li pişta te te kî divêt bes bê te kî divêt. Ka têşkê tu wed hizbê. Ka wê heyvane hîn ratibekê milyonî dikine destê wan de milyon dînarî çiku ne bi ser milyon dolara ve ne. Ka ne wê ratib kit milyon dînarî. Bo çi nan rojekê guftûgoyekê minaqişeyeka mêranî nebêt bêjit wela em partî nebe hîndê mirij bi. Bes! Te êkê divêtin ku pişta partî bigirit ez ê bo te êkê bînim xwebexşê partî bit, fîdayiyê partî bitin, eyalê xwe kete ser cê kete kete qurbanî bo partî. Ez ê nike bo te peyda kin êk deqe. Ah nike min bo te êk peyda kir ebeden dîv dilê te. Ka sehkê carê paş de axivî. Silav û rêz bo pêşmergêt qehreman. Û bo partiya qehreman silav û rêzên min ê taybet hene. Ez dawê ji te dikim cenabê serokî, qota partiyê bikêşe, cewatên me yê partiyê ji destê Silêmaniyê, destê Raperînê xilas ke. Ha, nebêje neyê dîv dilê min e. Êke rew'e ye, di guftûgoyeke wisa germ û gor gelê ku du bikin pirtaşê ku du vekin. Ekber firset deş xwe neke serxwebûn. Ev e dilê partiyê ye. Tu yê dibînî çend dîfa'a partî diket. Herê korona vere babo kure. Babî ye ve? Erê babo babî ye kuro cey veke xwe lê eyş va pirtişê ku du veke. Na na ne kuro ne babî ye. Elê bi xwedê babî ye nifnê du ekê yekê ka. Ê ezim amadem babê te hema derî nexwarê li mal ezîzê min ama bi xwe çayekê bije mal bila bi te çayekê têke na rî nexwarê sehbeta xwe bike. Ama tu zanî dê çawa zanî babî ye? Seke fesala guhê tu wa. Xwedê rast e. Û her du jî biriya xwe bilind ken. Êk partî hosa bû, du ev vê herekê birî û hereka hosa va tila. Bes du ser xwe bûn. Tu bijî babê te bû pişta partî bigirtin. Bo wî hatî kirin, birayê wî hatî kirin. Yê biya sayê hizbekê. Be şerm û eyb. Navê say seriyê tu wekî te be. Say gelek wefadartir e. Tu xulamê say bî. Aciz nebe ez bêjime yekê tu say î. Tu gelek bêqîmettir î say. Say gelek şerîftir e. Rastî ev e ne eslûb e. Yanî çi bêjime te. Babê ser xebûnî eslûbê min nîne ez xebera bijim ne exlaqê min e bes tehke perwerda xwe yî bi xwe gotî min çi eleqe pê ve nîne ne sibê bêjim ê seke Nesîme bêexlaqî hat ket. Ah ewî gotî yanî pişta dî gotin Bes madem uslûbî hosa me vêt ez geta babim babê ser xwe bine çuka zanim tu kesekê xudan emrî miyet serê te spîne û tu nika rexnê singekê berfireh werigirî ma nîne. Vêca ev roke êke biçîk wekî pêşiyê dê di çi bêjte min di çi rexnê girit. Di rexna çi giritin di çi bêjte min. Yani tu bo çi ji rexne girî tirsî tu dibêjî biçîk wekî pêşiyê yani tu tu bêjî çi bêjte te heta te wisa tu dilê te jê tijî bûyî. Dê bêjte min manê me şehîdê dayî dê dê dibêjte min manê me şerê DAIŞê kirî her qesê tu wan bêjit ew qesê tu wan a bû gotî te bava ne qesê tu wan in jî medresa wan eva ê nîşa wan day. Bes ne ezîzê min yanî tu zanî nebêjî biçîk wekî pêşiye çi bêjtin pêşmerge şerê DAIŞê kirî çunku Hindekî tên we bêjin tu tu dijî pêşmergeyê û dijî şerê DAIŞ hindekî tên temamî li gel hindê ne. Wekî vî biraderî. Silav û rêz bo pêşmergêt qehreman yê ku eva çar sal e şerê DAIŞê dikitin û şerê Heşdilwehşî dikitin. Delîl bira yanî temamî me du kesê tên reyêt azad da bizanî Kurdistana ka azad e. Êkê gel pêşmergeyekî dijî pêşmergeyê. Ev her du ke hişin gelê ku dibirî nexwar bira giftogoyeke gelê ku dibirî. Bila serxebûn bi te çayekê bînit gel ka da. Tu eyb xwe jêk safî ke ezîzê min. Bes babê serxebûnî tu dijî kê yî? Mewqifê te yê siyasî digel kê ye û tu temamî dijî wî û te nevêt mînitin kê ye wisa? Ev roke eke êketê zelam bit û şeref û xîret hebit mîne li ber çavê alemê tu şahsuwarê îdam kitin. Eke şeref û xîret hebit. Ez ricayê ji serokî dikim. Xwe gazî hevpeymana bike te ketê ji bi newewiya deyte xelkê raperînê, deyte şahsiwarî. Ev viroke xelkê raperînê raniya bênamîs. Serkirdatiya şahsiwarî û goranê ev viroke pêşmerge qehreman yê partiyê şehîd dikin. Rastî Xwedê meînên baba. Tu wisa gozkê çê tu bela îmet te kevin taban ha yanî li gel çi derkevin. Bes ma tu dijî şahsiwarî ma tu dijî şahsiwarî. Ditin tu îhtîrama wan bigirî ev ê digel şasorî. Em ê di waqeekî de hindekî teyên li gel şasorî. Ne ez jêm şê piravim û ne tu şê jê piravî. Rastiyeke ev e. Wekî vî biraderî temamî li gel şasorî ye. Evroke bijît bijî Şahsiwar Ebdulwahid bijî newê nwê dengê min bo newê nwê ye serkeftî bi newê nwê înşallah destkeftin bo miletê kurd bo newê nwê înşallah rojek bête Şahsiwar kevete ser hukmî da ku mafê şehîda mafê pêşmergê qehreman. Te dît wekî min gotiye te îstîcalê neke ezîzê min. Arseke du kesê jêk cuda. Yekê gel şaswarî, yekê dijî şaswarî. Yani eger tu bes wisa berê xwe bideyê, şeş mirov, şeş reît hev hevdu yanî. Hîn şen gelê ku dorî nexwere bigihene helekê gelek muqîm bila ser xwe bûn jî hekem bitin. Şîno ev xelke dîv xwe kêşa ev xebsa henê û me divê tosa bin ka carê xwe çêkin. Bes ne em da bizanî serxebûnî be belkî serxebûnî helek vir bite mewzûî. Û bizanî serxebûn te vî kê hişyar kê ji vî civakî de ez di peyama te gehînim dilekê sax. Endî tu bi xwe şexsekî bikî ezbeniyê xwe û ezbenî û seyîdî û ez xulam, tu xulamî wî yê çî, çi bo te kiriye tu wek xulam. Ez gel te me. Çênabit mirov yê mirov perest bitin. Çênabit mirov xwe bo kesekê kêm ketin. Ez temamî digel te me. Dênokê çim sekê min ko kî wet ketin û hîn zarekî demê bijî min serxwebûnî gotî axir car bit. Cenabê serokê ricayê ji te dikim. Serê xwe bo te çemînim. Qondera te maçî dikim, pê te maçî dikim. Wekî her car. Yani hem her tu rexnê li wî digirî ezîzê min. Taban tabiatê min nîn û ne exlaqê min ez xebera bijîme kesê bes yanî tu yê dibînî em her serxwebûne dibêjin. Perwerda te ye. Ne bi min e, ne bi destê min e. Kar bavê xwe baş niyasî. Madem tu bavê xwe baş niyasî, tu bêjî bavê te bo çi xwe xulamîniya serokî diket û serê xwe bo çemînî tu pêlavayî maçî diket. Serahet navbeyna me de. Bes navbeyna me û YouTubeî de. Vêca el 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 filûs. Ekîd el filûs. Bi Xwedê bi Xwedê. Evê partiyê nedaba vana. Bi Xwedê vana deqekê nedirewîn. Ez miletê xelkê xwe baş niyasim. Li du mayekê madem ev hevdijiya boçûnê tu we û tenaqudê te hene hemî me înane derê. Xoziya te çi ye serxwebûn? Min xoziyekê hey bes pas bar nakim xwe divê xoziyê qebîl ke çunku ev xoziye gelek zehmet e. Hind zehmet e wekî vê reş û spiya kenoke di vê jiyana ka rengareng e sed tiştê têne kirin hezar tişt milyar tiştê têne kirin. Ez hindî dem fikra xwe dikim ez neyê vî zemanî ne ez xeletê hatîm vî zemanî heqa salet 1800 a de bam. Ez heqa zemanê klasîk ez hîngê heba. Ema bihêle bes bawer ke ez xwe reş û spî dibînim ez pitir îhsas dikim heqa zemanê berê heba. Ew zemanê ke hemî însan reş û spî. Xatira we. Xoziya te ya can e bes bi te nuqtekê tewdîh kem ya biçîk ya bi sanehî. Ezîze min ew jî wekî me dijiyan yanî bi camet kirin û dinivistin. Kes bi kulavê tiksasî û manzara şemsî nîvşev nederket. Ya ji te ve mal 1700 a bi erebane paz ve çû dinivistin. Xwedî wekî adî û reşûspî kamîre û reşûspî eger heyata wan milewem bû. Mahîka vî babetî vit ez peyamekê bigihînim. Ew jî ku Bila bes e em kesên vala û bê peyam avêt bo pareyê şû dikin, wekî we dîtî carek gelvî carek gelvî, kur û bav nizanin ku herêk çi peyam belav kiriye çi live vekiriye, heta xelkekî ku xwe kom bikin sibahî herekeke siyasî pê bikin. Şîno em kesên wesayet vala kom bikin û wekî dibêjin ser bêxîn û meşhûr bikin, bila em kesên tijî xwedan behret palpiştiya wan bikin. Çimku ev kesên wesa bo meslehetê xwe ne. Baş bizane. Ev ê dihî gotî dijî şaswarî ez hez kem îdam bitin û ev rike gotî bijî şaswar, sibay di zivrit bijî bijî Barzanî ve. Vica ev ê wesa pişta xwe pê germ nekem tenê bazarî ku ev bikin. Baştirîn marka Îtalî. Babetek dî ez bînim ji hejî hindê ku em ronkirinekê bideyn û ser baxivîn. Ew jî ku gelek cara heval û dost û birader ser layvekê yan di komentekî de yan di rîsalekê de dibêjine min Nesîn tu bo çî pitir behsî gendeliyê nakey. Vica wextê ew bûn behsî gendeliyê dikin ku ew ça gendeliyê dibînin ez bînim rêjeka mezin ji xelkê me ku wisa zirken gendelî bes ew e qatirîbat li ber te bin û tu di pişmêzekî bî û girêdayî bes berpirsa bin. Ev xala min vit ez diyar kem gendelî êşek e ne bi tenê berpirsekî ve girêdaye yan xwedan desthelatek yan postekî. Eger ez nûke. Law hizra xwe bikendî bînî gelekî ji me bi xwe jî gendel in. Eger em xwe de xwe xwe çêkeyn û em wasteyê nekeyn û xwe mihtacî gendelekî nakeyn, ew gendeliye neşit, ew jî neşit gendeliyê biketin. Bo nimûne, me çend cara 500 trafê lê dayne. 500 trafê ne heta tu digihê sîkê sayê serê mirovî herket. Bira kê heqê heqê xwe nedaye. Bira heqê neferekê yê kêm e. Û efendî hûn sapalê dê bîjî heqê rafê hemiyê dayî. 1500 dînarê nefer û hemiyê tu wasil key. 500 dî tî de ezîzê min. Rast e hikmetê çî sîstemê veguhastinê nedayne. Bes em jî dixeletîn 500 trafê nadeyne. Kafeya. Baş e bira heqê te tu faydeyê daniye ser tiştekî û rizqê te em neşên baxmîn. Bes tu peyala çi bi sê zara difiroşiye min. Bo çi ezîzê min ji xwe Kim Kardashianê tê nekiriye. Eslen hemî tam jê tên bes tama çayê jê nayêtin. Û şinê modelek dî kopê qehwê bi şeş zara. Bo çi xal? Ne pismam ew ew qehwa tirkî ye. Eslen Tirkiye bes qehwê ne meşhûr e. Bi Muhenned û Nur meşhûr e, bi Îzêlî, bi Yehyayî, bi Lemîsê, bi hemiyot meşhûr e. Bes qehwê ne meşhûr e. Nûke te got bo qehwa Taylandî da meqûl bitin. Her çend her neçû 6000 e. Xul findeq şîraton û 5 dolar e. Bes yani eger te got bo qehwa Taylandî da meqûl bit. Bo zanîn yani qehwa Taylandî tête hesabkirin ji girantirîn qehwe li cîhanê. Ku kîlo wê digihete 1780 dolar e. Muhim ma aleyna zorî ne babetê xwe. Rast e hikmetê çi sîstem nedanîne bo kontrolkirina bihaya. Besî çetmen e. Em biçekê qehwa tirkî vedixwîn birêya min. Mamostayê wan ên taybet dersên xisûsî karê. Ezîzê min, tu dersa xwe dirist bêje û ne leflefîne, bawer bike ew lahoke di her hête defte dersa xisûsî. Çunku birader ber dersê re yê pop cî diket û li lehîmî diket. Bêje tu zamîrê xwe mirtah ke û bê gendelî dersa xwe dirist bêje. Teb'en ne bo hemiya yan qutabî. Gelek gelek were hême tu. Bes bije ew çi reha gendeliyê li defte. Gendeliyek wisa defte tu şi dersit xisûsî bide aştî hewramî. Hindî hind tu yê gendelî. Bab ka zareqa çima dersa fîzê. Wel xwe Steve Hawking ji qebrî derkeve bo te derset xisûsî bêje bi te 1000 dolara bêjetin. 1600 dolarê çi ne? Bes nîne tu bi xêra babûyî dijî û sermilet babûyî were gendelî jî gel babûyî bike. Yan qutabxana. Yanî wezîrê terbiyê negotiye hezar dînarê di feraşê je bistînin. Ew her heyv çi hezarê di feraşê ne tu ji mistînî. Nê ez ê bûyî me Bengladîşên dî ez ji medresa te paqij kem û ji Xwedê bitirse. Ez feraşê bes hingî dibînim wextê çayê bo te dînit bi xatira Xwedê. Ez bes hingî feraşê dibînim wextê te te dîf min wextê min mişkîlekî dî. Dînê min ji feraşê çitin. Ew çi hezar dînarê di feraşê ne tu ji mistînî. Bije hezar telebe ne her hezar û hezar dînar. Xwedê tirse hey. Yan efendiyet xwe kirîna Fransî elesa zewaqin û zanin ka kîş rîheya xweş e qolanî û kîşka giran e û kîşka raqî ye. Diçite dikana gilava ve û tu sehkê çi rîha bi sed dolara bi 200 dolara dixalî ke. Di mayekê de rîha tîrosê bi sêzara raket. Ma ne gendelî ezîzê min. Hema ew cariya tîros rake û here. Yan ew kiçkin elesa çing mikyacê kirin. Nîva qalka foundationê xalî kir. Nîv soraf xalî kir. Du qalkê sibxa nînoka xalî kirin. Xwe kamil kir. Şinî got Nem xwe seke me dikana serî hem kar here neçe serî ezîza min. Te bayê sed dolara bes mikyacê îstîmal kirî. Ti tekseke girim çime girêbasê. Babo 2000 in ji sîkê bû girêbasê 2000 in bû te 3000. 5000 bi devê. Bira bi Xwedê hîrde min nîne. Ka demîne pênc. Ka bîne 2000 it me ezîza min ji xwe tu şîle şilê sîlahê mixederatî nakî hemî parê te blok û çanta dane. Sayîq teksî yanî di hîrde hebitin. Ev rike 5000 siyê ne deme te. 2000 it me bîneke zehmet nebî. Ne nesî zanî fêqî gelekê giran bûyî. Em welatekî zîraî ne bû çi giran bûyî. Ne efendiyê kurê te heta nîv kîloga baca got kirît, mistekil helîka da, mistekil bahîftarka da, du mûz xwarin, sê mişmiş xwarin. Ezîzê min, hema ew bacan kediye bes heqê wan fêqî bide heyên. Sê kîlo xwarin biraderî. Te behsî min e? Hema ewilek me behsa te. Yan dibêjtin erê bes xesle min şebûn ev e çi gendelî ye. Tu bûç behs nakê. Yanî bû çi xesle 5000 a. Ezîzim bila 5000 et xeslê bin. Şîna tu 20 hezara de dixtorî heta pişta birayê te çêket evê te daye ber firça te piştayê xistiye berî heta bi te êspencî nayî 3000 zahiyê 2000 dermanê tayra te ava berdo te rîbarek li mehelê çêkirî yanî ecnebî bên şin bela me mehela me da çino bên ji ber efendî yê sara xwe şotin. Bija bila 5000 et xeslê bin şîna bayê 15000 û dixtorê birayê te bitin. Bes nesî pa tu ma ne tu xwe danî rexnegir ka behsî kamîra bike yanî çi mane ev hinde xerame ser kamîra ne. Ê ezîzê min xerame firîtin 120 dolar in. Bes heker kurê te. Şev ez nika bernamecekê min rorê çêkem dirist dê 30 helqa ser kurete çêkem wextê piştî saetê ku sarê tajot. Helqekê dê ser çêkem wextê trafîkê der. Helqekê dê serî çêkem wextê rasîfî der. Helqekê dê çêkem wextê êk kuştî. Helqekê dê çêkem wextê kiçkek revandî. Vija bila bila 120 hezarê kamêrê bin şîna namîs û kuştina xelkî bit xînê birêjotin. Baş e bêle ema min ror çi ne babo fêqê çi ne. Tu bû jî behsê ratibê kêmendama nake. Ma ne guneh e? Ê ezîzê min wellahî guneh e. Bes ma ne guneh e ka birêv şeştila xwe kiriye kêm endam. Aslan tileka şeşê pê ve vê tu zarî baş tu bila şeşê bîne ka tu yê zêde endamî ezîzê min. Ev biraderê hindî bi şeş tila nîva hindê qutayî. Tu bi şeş tila te xwe kiriye kêm endam. Ê gendelî ye birêya min. Dişnê bêjin tu baş behsê gendeliyê bikey. Bes tu zanî yanî ez neşime xwe li gendeliya am negirim. Vija di dilê we hîn kem û guhê xwe bidane vê strana min got ew çaverê bin. Vê carê di hemiyê dan me ser. Gel guhdariya wê stranê ji bîr neke kanala me subscribe ken û bimînin xêr heta xelekeka dî. Bes subscribe ke ew xwe servelê nedey. Bes al vêrê ew ew so subscribe erebî çekî de iştîrak lê de û bimînê bi xêr û silamet. Wek rêzgirtinek bo mandîbûna me. Kurdim dixwînim, diziya dibînim, eger ez baxvim dê min dirînin. Kurdim dixwînim, kafiya dirînim, bû min teînekê waste jî nînin. Kirîdarim ez man bê ax û rez, ez mûçe xwazim gendel nemînin. Xulî serim ez yê miflisim ez Ez mûçe xwazim gendel nemînim Ez dê her bêjim nehar û gêjim Ji min ji were hîn yê min çelînin Ez dê her bêjim nehar û gêjim Ji min ji were hîn yê min çelînin. Ev e çend sal in miflis li mal in Ev e çend sal in miflis li mal in Ji min melaqtir hîn kesê nabînin kesê nabînin.